اپراسیونا ریزگارکرنا گوندوار کوبانê dest pê kir piştî gundê Termîk û Memît û di hindirê 24 demêjmaran da gundê Gulmit û seyrangeha Sêran ku bi 8 kîlometr li başûrî Kobanê dikeve hate rêzgarkirin ji aliyê hêzên Kurdî ve. Ew jî di encama şerekî giran ku ji dohda ranewestiye û tanûha berdewam e li gundê Minaz û Mezraet Ebrûş û di encamê da 4 cebirxaneyên çekdarên Dewleta Îslamî hatin rûxandin û hêjmarek ji wan hate kuştin. Li alîkî dîn li taxa Miktelê hêzên Kurdî ziyaneke mezin gihand çekdarên Dewleta Îslamî û ji sedî sê ji Miktelê xistin bin kontrola xwe. Li aliyê amojgeha şerî'a û taxa Seydan û mizgefta wê piştî ku ew xistin bin kontrola xwe ber vetaxa Kaniya Kurdan ve çûn. Li herêma çeksaziyê ku li Bakurî Rojhilatî Kobanê dikeve, tûgeyên Şems Şemel piştî paqijkirina bazara Keskayê taxa Sîna'a rêzgar kirin û di hindirê heftê û 2 saetan da gelek kuştî ji çekdarên Dewleta Îslamî çêbûn. Yek di nav wan da Emîr bi navê Abu Meryem Tûnisî û yê din jî fermandarekî bi navê Abu Hamîd Dêrî ji bilî bi dehan ji çekdaran ku termê wan di dest hêzên Kurdî de ne. Roja şemiyê rojeke dewlemend bû bi towbarankirinê ji aliyê firokeyên hevgirtina navdewletî da ku 16 caran Kobanê gundewarê wê topbaran kirin. Piraniya wê li ser gundê Gulmit û Minaz ku li başûrî Rojavayê Kobanê dikeve. Serkeftinên hêzên Kurdî di dema dawî da hîş ku ji sedî nodî têxin bin kontrola xwe û tenê parçak ji taxa Miktelê û taxa Kaniya Ereban di destê çekdarên Îslamî da mayiye. Vî tiştî hîşt ku serokê Komîta Cîbcîner Enwer Mislim li ser rûpela xwe yî Facebook banga xwe bişîne ji bo keç û xortan ji bo tevlî refê esayîşê bibin ji bo parastina rewşa esayî li Kobanê. Welat Bekir, Orient News.